Berdevka Komîteya Têkiliyên Derve ya Kongra Star Emîne Osê di derbarê kampanyaya piştgiriya bi YPJ'ê re û hebûna jin di nava destûra Sûriyê de kir. Emîne Osê diyar kir ku hebûna YPJ'ê di nava artêşa Sûriyê de misogeriya bi destxistina destkeftî û mafê jinan be. Her wiha destnîşan kir ku divê Kurd xwedî li nasname, dîrok û destkeftiyên xwe derkevin. Me ya ku me ragandî esas ji kêlîkekî ku wek bêjê tepkî bê redfe'l bê zêdetir esas îfadeya ku jin dixwaze pêşeroja Sûrî de bi bandor beşdarî hemû qadê jiyanê bibê. Çimku tecrûbeyê dîrokî bi me jina wisa daye famkirin. Hebûna jin tenê weke remzî di ciya de Ti cara mafê jinê mîsoger nekiriye. Hebûnekî di mijarê emnî de, îdarî de, siyasî de û bi hêz evna dibe mîsogeriya mafê jinê û destkeftiyên jinê tê me heyî. Çawa jin dikaribê di çavkaniya biryarê de ciyê xwe bigirê mabest jê ev e û di do ev hemle Ne tenê ji bo jinê Kurd, hemlekî esas jinê Sûrî hemû pêşeroja Sûrî eger diyar bikin gerekî hêz beşdarî vê quwetê bin ku karibin guhertinekî bingehîn bidine çêkirin. Ev hemle tenê yanî Sûrî de û derveyî Sûrî Hemû terkîza me ji bona mijara YPJ'ê weke hêzekî di nava artêşê de bê pênasekirin û heman demê bi xwesertiya xwe bê pênasekirin. Ev gelek ji bo me giring e, bêguman pey vê re dibe ku hemleyê ku çarşefa qanûnî de, çarşefa destûrê de, çarşefa ku di hemû heyatê ku destûra Sûrî binivîsin de Hebûna jin tê de giring e, qanûnên eleqederkirina jinê ji hebûna jin giring e. Hemû di muesesatê dewletê de girtina jinê cî gerek daîmî bibe, basma jin bin, nerîna jin bin, zagona destûrê û zagonê ku pêş bikevin, bê goman wê ciyê jin tê de hebe. Lê neqebûlkirin jî mana tu ev qa destkeftiyê jin û tekoşîna jinê. Gavek gav wê ev sîstem di nava xwe de va destkeftiya hewldanê têkbirina wê bî.